Ekranê Nûçe TV şev baş bînerên me. Bi giringtirîn nûçeyên ku di nava rojê de qewimîne di bultena dawiya şevê de ji we re pêşkêş bikim. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî îro bi serokatiya şandeka bilind gihişt Qesra Spî li Washingtonê û ji aliyê Serokê Amerîkayê Donald Trump ve bi fermî hat pêşwazîkirin. Donald Trump diyar kir ku Elî Zeydî dikare bi rengekî baş nûnertiya Iraqiyan bike. Her wiha Elî Zeydî jî spasiya Donald Trump kir û li ser komkirina çekan got ku wan hemû çek kom kirine. Ev du roj in Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî li Washingtonê ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump li Qesra Spî pêşwaziya Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî kir. Di vê serdanê de mijarên siyasî, aborî û çawa Bexda hevkariya xwe bi Washingtonê re xurt bike hatin nîqaşkirin. Her wiha armanca vê serdanê veberhênana Amrîkî di sektorên enerjî, petrol, gaz û binesaziyê de ye. Kurdistan is such an important part of Iraq. Di heman demê de di têkiliya xwe yê herêmî de di hevsengiyekê de çawa biparêze hate gotûbêjkirin. Serokê Amerîkayê Trump li ber Derya Kuşka Spî di çarçoveya pêşwazîkirina Elî Zeydî de ji rojnamevanan re ev tişt got. Well represented. This man just won a big election. They are very well represented. I can tell you that. Thank you very much. Em ji Iraqê hez dikin. Elî Zeydî kesekî gelekî baş e û dikare bi rengekî baş nûnertiya Iraqiyan bike. Vî zilamî hilbijartineke mezin bi dest xist. Ez dikarim ji we re piştrast bikim ku Zeydî dikare nûnertiyeke baş bike. Serdana Elî Zeydî ya Washingtonê wekî beşeke ji hewldanên ji bo xurtkirina têkiliyên di navbera Iraq û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de tê hesibandin. Ev serdana Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî derfetek e ku têkiliya di navbera Bexda û Washingtonê de di nava guhertinên ewlehî, siyasî û aborî yên ku li herêmê diqewimin ji nû ve şikil bide. وهذه الحرب مع داعش This fight with ISIS كلفتنا نفقات كبيرة cost us like huge amounts of money ودمرت البنى التحتية العراقية destroyed the Iraqi infrastructure. Ev serdana yekem a Elî Zeydî li Washingtonê ye. وهذه هي زيارتي الأولى This is my first visit إلى الولايات المتحدة الأمريكية. United States of America. Ji aliyekî din ve Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî jî ji bo pêşwaziya germ spasiya Serokê Amerîkayê kir û wiha got, Em hatin ji bo Amerîkayê re hevkariyeke stratejîk bikin. Iraq hewceyê hevalbendeke aborî ya bihêz mîna Amerîkayê ye. Di vê çarçoveyê de her du aliyan tekez kirin ku kampanyayên Amerîkî ji bo xebat tên bazara Iraqê. Elî Zeydî girîngiya xurtkirina karûbarên hundirîn ên welêt tekez kir ku ew di navbera beşên Iraqê de cudahiyê nake. I look at Iraq as a body. وكل رقعة جغرافية في العراق هي عضو من جسدي. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî di dawiyê de tekez kir ku Herêma Başûrê Kurdistanê jî beşeke girîng ya Iraqê ye. جزء مهم من العراق. Kurdistan is such an important part of Iraq. لا يختلفون عن البصرة وعن المحافظات الأخرى. Herî dawî jî Elî Zeydî li ser mijara komkirina çekan got ku wan hemû çek ji koman girtiye. استلام. We received. أسلحة كثيرة من قبل بعض الفصائل. Wezareta Perwerdehiyê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê rêzê tedbîr derbarê Zanîngeha El Şerq a li Reqayê de ragihand. Tedbîrên ku ji aliyê hikûmetê ve hatine ragihandin, girtina zanîngehê, veguhestina bername, mafên xwendekar û karmendên wê bo şaxê Zanîngeha Firatê li Reqayê ne. Di daxuyaniya Wezareta Perwerdehiyê de hate gotin ku pileya ku ji hêla Zanîngeha El Şerq a tê dayîn wekî bawernameyên ku ji hêla zanîngeh û saziyên wekhev ên di nav pergala zanîngehê giştî de tên dayîn tên hesibandin. Her wiha wezaretê diyar kir ku Zanîngeha El Şerq dê heta dawiya sala 2025, 2026 an bi tevahî were girtin, tevî hemû beşên wê. Wezareta Perwerdehî ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê destnîşan kir. ku hemû mal û milkên zanîngehê dê ji bo şaxê Zanîngeha El Firat a li Reqayê werin veguhestin. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê malbatên dîlgirtiyan xwepêşandanek li dar xistin. Di xwepêşandanên de malbatan daxwaza eşkerekirina çarenivîsa zarokên xwe kirin. Dosyaya dîlgirtiyên Qesedê heta niha bi temamî nehatiye çareserkirin. Zêdetirî heşt meh derbas bûn ku heya niha çarenûsa van dîlgirtiyan ne zelal e. Bi dehan malbatên dîlgirtiyan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kom bûn û daxwaza aşkerekirina çarenevîsa zarokên xwe kirin. Zindana bişkînin esîrê me derxînin. Zindana bişkînin hevalê me derxînin. Zindana bişkînin hevalê me derxînin. Esîrê azadî. Azadî azadî ji bo esîrê azadî. Azadî azadî ji bo şervana azadî. Azadî azadî ji bo şervana azadî. Qamişlo vala ye esîrê me nexuya ye. Malbatan gotin ku ew şervanên xwe dixwazin. Malbatên dîlgirtiyan diyar kirin ku tevî peymana 29ê Çileyê ya di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê de divabû hemû dîlgirtiyan berdin. Esas demê çêbûye. Demê çêbû ji bo esîra. Heta niha jî esîrê me ber nadane. Yani em bêvî me vê vê demijê çêbûye ji bo esîrê me were berdan hêvî me hev e. Bes esîrê me were berdan. Wela wate kezeyê me şewitî. Her wiha malbata gotin ku her şervanek wan ji gelek dijminên wekî DAIŞ'ê rêzgar kirine, lê çima heya niha zarokê wan nehatine berdan. Çima nabêje ka ev însana we çawa kirine? Lazim e bên berdan mesîrî wan eşkere bibêjin me re. Eger şehîd ketibê wan me şehîd xistine. Weleyê hene ser min re bê aya wan her kes ziyara wan, em herin ziyara wan, hukmê wan çi min re bikin çi ye? Eger hukmet kir ser min re îro bersîvkê bide vê miletî. Mila derkeve ser televîzyonê xwe eşkere bibe. Teqrîben me mitehîde bideke ku 800 însan winda ye. Ma ka ew nekiva çî? Bi esman de firiyan? Na. Di dawiyê de malbatên dilgirtiyan tekez kirin ku dê fişara malbatan li ser saziyên siyasî û leşgerî berdewam bike heya ku zarokê wan werin berdan. Çarenûsa 137 koçberên Başûrê Kurdistanê li Lîbyayê ku dixwestin di ser Deryaya Navîn re xwe bigihînin Îtalyayê di metirsiyê de ye. Nûnerê penaberên vegeriya yên Ewropayê Pêşrew Abdullah ragihand ku piraniya van koçberan xelkên sînorê Îdareya Raperîn li parêzgeha Silêmaniyê ne. Her wiha da zanîn ku hejmarek kaçaxçî lîstikê bi çarenûsa ciwanên Başûrê Kurdistanê dikin. Pêşrew Abdullah diyar kir ku kaçaxçî ciwanan dibin Lîbyayê da ku wan bigihînin welatên Ewropayê. Lê li Lîbyayê ji ber rê û bendên çekdar rûbirûyî metirsiyên pir mezin dibin. Abdullah destnîşan kir ku rêya Deryaya Navîn wekî yek ji xetertirîn rêyên gihiştina welatên Ewropayê tê hesibandin. Pêşrew Abdullah eşkere kir ku ji meha Adara îsal ve çarenûsa şeş koçberên Kurd ên xelkê Îdareya Raperînê nediyar e û guman tê kirin ku di dema derbasbûna sînor di ser Deryaya Navîn re winda bûbûn. Desteya Destpakî ya Iraqê ragihand ku şeş karmend li deriyekî gumrikê yê di navbera Kerkûk û Hewlêrê de hatin binçavkirin. Agahî dibêjin kesên hatine girtin bi zanebûn karê gumrikê yên welatiyan bi paş ve dixistin da ku bertîlan ji wan bistînin. Her ku diçe operasyonên li dijî gendeliyê li Iraqê dewam dikin û berfirehtir dibin. Di vê çarçoveyê de Desteya Destpakî ya Iraqê ragihand ku ji aliyê Tîma Ofîsa Lêkolînê ya Kerkûkê ve û bi piştgiriya biryareke dadwerî operasyonek hatiye kirin. Hate gotin ku di encamê de şeş karmendên deriyeke gumrikê yê di navbera Kerkûk û Hewlêrê de hatine binçavkirin. Li gorî daxuyaniyê kesên hatine binçavkirin karê bacgirtin û wergirtina bertîlan li hemberî welatiyan kirine. Hat diyarkirin ku kesên hatine binçavkirin bi zanebûn karê gumrikê yên welatiyan bi paş ve dixistin û bi cih netanîn. Ev yek ji bo wê yekê kirine ku welatiyan neçar bikin bertîla bidin wan. Hat destnîşankirin ku gumanbarên binçavkirî li gorî biryara jimara 160 a sala 1983 yan rûbirûyî dadwerê lêkolînê yê taybet hatine kirin. Di dawiyê de hate diyarkirin ku ev operasyon bi hevkariya Dezgeha Ewlehiya Niştîmanî ya li Kerkûkê hatiye encamdan. Hêjayî gotinê ye ku ev çend roj in operasyonên girtina kesên gendel û desteserkirina pereyên dizî yê dewletê li Iraqê dest pê kirine. Di vê çarçoveyê de gelek berpirs û parlamenter hatine girtin û bi sedan milyar dînar ji bo xezîneya dewletê hatine vegerandin. Hikûmeta Iraqê dixwaze boriya petrolê ya Iraqê ber bi Banyasa Sûriyê ve nû bike. Ev mijar yek ji mijarên sereke yên hevdîtinên Zeydî li Washingtonê ye. Berdevkê Wezareta Petrolê ya Iraqê got ku Wezareta Petrolê ya Iraqê dest bi cîbicîkirina planên xwe ji bo guhertina hinardekirina petrola xwe kiriye. Ji bo vê armancê ew li ser projeya danîna boriyeke petrolê ji Iraqê ber bi bendera Banyas a Sûriyê ve dixebitin. Piştî destpêkirina şerê Amerîka û Îranê, girtina Tengava Hurmizê û astengkirina rêya navneteweyî, Iraq di hinardekirina petrola xwe de rastî pirsgirêkan hat. Dirêjahiya boriya petrolê ya Kerkûk-Banyasê 800 kîlometre ye ku di sala 1952 wan hatiye çêkirin. Ev borî dikare rojane 300,000 bermîl petrola Iraqê hinardeyî bendera Banyasê ya Sûriyê li Deryaya Navîn bike. Temaşevanê hêja dema strana lê lewnet tê bihîstin, yekser hunermendê nemir Bavê Selah tê bîra Kurdan. Îro salvegera dehemîn a koça dawî ya hunermendê Çiyayê Kurmênc Bavê Selah e. Bavê Selah hunermendekî Kurd yê navdar ji bajarê Efrînê ye û wekî îro beriya deh salan koça dawî kir. Lê lewendê lê yarê, stranê nemir hunermend Bavê Selah e, beriya deh salan koça dawî kir. Çiyayê Kurmênc yek ji çavkaniyên hunera kurdî ye, wekî bîra hunera kurdî ye, Bavê Selah jî ji vê çavkaniyê ye. Bavê Selah ku bi stranên xwe yên filklorî û dengbêjiyê tê nasîn, behreya xwe û ew dengê zîz ji bilindbûna çiyayên Efrînê wergirtiye. Îro salvegira dehemîn a koça dawî ya hunermendê Kurd Bavê Selah e, ev jî beşek ji stranê wî ye. Navê wî yê resen Ebdurrehman Omar e. Di sala 1952 yan de li gundê Gurda ya navçeya Cindirêsê yê bajarê Efrînê ji dayik bûye. Bavê Selah xwediyê heft zarokan e. Bavê Selah ji dayika xwe û bapîra xwe fêrî dengbêjî û destanên kurdî bûye. Bavê Selah ji neh saliya xwe ve li tembûrê dide. Rêwîtiya wî ya hunerî di destpêka salên 1980 de dest pê kir. Her tim li ser stranên kevnar yên kurdî dixebitî û di demeke kurt de bû yek ji stûnên stranbêjiya klasîk a kurdî. Di destpêka karê xwe ya hunerî de bi Koma Armanc ya Hunerî re beşdar bû. Yekem kasta wî di sala 1988 an de derket. Li gelek welatên Ewropayê, Rûsya, Libnan, Urdun û Îmarata Erebî Bavê Selah aheng û şevbihirkên kurdî li dar xistin û bi dehan kaset û klîp tomar kirin. Destan û stranên delal, Cebelî, Şêx Seîd, Siyamend û Xecê, Gênc Osman, Derwêşê Evdî û gelek stranên din ên folklorî tomar kirin. Her wiha Bavê Selah bi dengbêjiya xwe gelek stranên Çiyayê Kurmênc ji windabûnê parastin. Hunermend Bavê Selah dadperwer û xwediyê dengekî çiyayî bû û ji ber karê wî yê dengbêjiyê û helwesta wî ya netewî gelek caran ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatibû girt û di zîndanê de rastî êşkenceyê hatibû. Bavê Selah ne tenê dengbêj bû lê di heman demê de lêkolînereke kelpûra kurdî bû. Wî gelek lêkolîn li ser stranên kevnar amade kiribûn û dîwaneke wî ya helbestên klasîkî jî amade bû. Hunermend Bavê Selah li pey xwe mîraseyeke pir mezin ê hunerî û çandî hîşt ku ji bo nifşên nû bibe çavkaniyeke girîng. Hunermendê mezin lawê Çiyayê Kurmênc ê parêzvaniya çanda kurdî ya resen dikir, nemir Bavê Selah ket dîroka çanda kurdî ya resen û weke sembola rasteqîn hat naskirin. Hunermend Bavê Selah ji ber krîzeke dil roja çardehê Tîrmehê 2026an li Nexweşxaneya Avrîn ya bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê koça dawî kir. Li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê komeke keç û xort li ser dîwarên bajêr wêneyan xêz dikin. Ev yek jî li ser bingeha ku navê Kobanê nayê guhertin dest pê kirine. Keç û xortên Kobanê gotin ku ev pêngava ji bo navê Kobanê nebe Eynil Ereb dest pê kirine. Ez kesekî Kobanî me. Tedî hemlak dest pê bû ji ber ku navê Kobanî bi Eyn el Ereb bikin. Eyn el Ereb, Eyn el Ereb bû wexta rejîma Baas. Eyn el Ereb ket 2014 de çawa ku me çete şikênandin di Kobanî de. Kobanî qab dinyayê da naskirin bi navê Kobanî. Di wê çaxê de Eyn el Ereb nema. Eyn el Ereb ji xwe re cem wan, Eyn el Ereb li cem Kobanî. Me hemlak dest pê kir sebî tesbîtê navê Kobanî di resmiyetê dewletê de. Navê min Rohlat Derwîş e, ez bajarê Kobanê me. Min resman de gî muşareke kiriye, yanî fikre a min bû, min dixwast ez hevalê xwe re bêjim ino ku em ser dîwarê Kobanê wêneyan çêkin, tiştê girêdayî çandê Kobanê, tiştê girêdayî Kobanê, tiştê girêdayî rêzgirkirina Kobanê. Hevalê min jî got temam wêneya pêşê çê. Jineke Kurd ino ji bajarê Kobanê ez Bajarê xwe xweş bikin bi wêneyan, bi wêneyên girêdayî çanda Kobanê, girêdayî çanda jina me Kurd, bajarê xwe xweş bikin ku navê bajarê me yê Kobanê li erdê nemîne û pir xweş bibe. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatîmollari di civîna koma heftane ya partiya xwe de axivî. Hatîmollari da zanîn ku divê tavilê qanûna çarçoveyî were meclisê. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatîmollari di komcivîna partiya xwe de li meclisê axivî û geşedanên di rojevê de nirxand. Hatîmoğulları bal kişand ser lûtkeya NATO'yê ya ku hefteya borî li Enqereyê hat lidarxistin û bertek nîşanî êrîşên li ser protestoyan da û sansûra li ser çapemeniyê rexne kir. Her wiha Hatîmoğulları di axaftina xwe de kesên ku di komkujiya Zîlanê ya di 13 Tîrmeha 1930an de pêk hatibû de jiyana xwe ji dest dabûn jî bi bîr anî û komkujiyê şermezar kir. Rojeveke din a Komcivîna dem Partiyê jî helwesta desthilata Tirkiyê ya derbarê pêvajoyê de bû. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê ragihand ku ji bo serkeftina pêvajoyê ew weke dem Partî difikirin ku divê çar sernavên bingehîn de gav bên avîtin. Tülay Hatîmoğulları çar gavên ku bên avîtin jî wiha şîrove kir. Ya yekem zagona bingehîn a berfireh e. Divê qanûna aştiyê li ser zemînekî ku vîn û muhatebeya aliyan nas dike bê avakirin. Nîqaşên wekî ew tê, ev nayê, nabe ku hebin. Divê kategorî nebin. Divê her kes bêyî dudilî û bi rehetî bikaribe di deriyê aştiyê re derbas bibe. Ya duyem, wekî ku di raporên Komîsyona Meclisê de jî cih girtiye, divê nêzîkatiya qeyûman bi dawî bibe. Divê biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê û Mehkemeya Dadgehên Qanûnî bên sepandin û vîna hilbijartî bi her awayî bikeve bin ewlehiyê. Ya sêyem, divê astengiyên li pêşiya siyaseta demokratîk bên rakirin. Ya çarem, divê mercên ragihandin û xebatê yên Abdullah Ocalan li gorî hewcedariyên çareseriya demokratîk û bi şêwazekî azad bên sererastkirin. Ji hêla din ve îro Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî jî di komcivîna partiya xwe de li meclîsê axivî. Bahçeliyê ku gelek geşedanên di rojevê de nirxand, li belê derheqê pêvajoyê de tiştek negot. Devlet Bahçelî derbarê lûtkeya NATO'yê û xirabûna agirbesta di navbera Amerîka û Îranê de axivî û bertek nîşanî êrîşên Amerîkayê yên li dijî Îranê da û xwest Amerîka li gor lihevkirinê tevbigere û êrîşan bi dawî bike. Devlet Bahçeliyê ku bi banga wî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk dest pê kir, di komcivîna vê hefteyê de jî tiştek negot. Balkêş e ku ev çend hefte ne Dewlet Bahçelî li ser pêvajoyê tiştek nabêje û ji aliyê MHP'ê ve jî bêdengiyek heye. Nitekim çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Aloziya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Komara Îslamî ya Îranê de derbasî qonaxeke nû bû. Ji aliyekî din ve Trump da zanîn ku ew ê li şûna pêşniyara xwe ya danîna bacê 20% li ser kelûpelên di berdêla parastina Tengava Hurmuzê de peymanên veberhênanê bi Îranê re îmze bike. Serokê Amerîka Donald Trump li Qesra Spî di dema îmzekirina fermaneke rêveberiyê de daxuyaniyên girîng li ser Îranê ewlehiya herêmê dan. Trump bang li welatên Kendavê kir ku ji bo parastina Tengava Hurmuzê alîkariya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bikin. Trump di axaftina xwe de bal kişand ser xwepêşandanên li Îranê û hikûmeta Îranê û bi tundûjiyê tawanbar kir. Trump diyar kir ku reftara desthilatdariya Îranê ya li hemberî gelê xwe bêwijdanî ye û got. Tiştê ku ew dikin pir bêwijdan û bêaqil e û ew bi gel re pir xirab reftar kiriye. Bi qasî em dikarin bibêjin wan heta niha 52,000 xwepêşander kuştine. Dibe ku hejmara mirinan zêdetir be jî. Ev rewşeke pir cidî ye, lê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dê di demeke nêzîk de rewşê kontrol bike. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku welatê wî dê êrîşên xwe yên li ser şiyana serbazî û stratejîk ên Îranê li herêma Tengava Hurmuzê bidomîne û wiha got. Em ê hemû şiyanên wan ên di her tiştên ku bi Tengava Hurmuzê ve girêdayî ne ji holê rakin. Li aliyekî din Trump di hevpeyvînekê de bi Islam News re rexneyên tund li ser peymana li gel Îranê girtin û destnîşan kir ku Tehran qet pabendî sozên xwe nebûye û got. Peymana bi Tehranê re ji bo ceribandina aliyê din hatibû çêkirin. Dema ku hûn bi sextekaran re mijûl dibin, peyman ne pir hêja ye. Karibdestên Îranî mirovên pir xirab in û bi rastî heke ew qet çekeke navokî bistîne ew ê di nava rojekê de bi kar bînin. Trump eşkere kir ku peymaneke ku hema 100% bi dawî hatibû, ji aliyê şandeya Îranê ve di kêliya dawî de hatiye hiştin û got. Ev kes bi rastî dîn in. Em gihiştibûn rêkeftinekê ku her tişt di berjewendiya me de bû, lê ew bi bingehîn peymanan binpê dikin. Herî dawî jî Donald Trump ji bo pêşniyara xwe ya danîna bacê 20% li ser kelûpelên di berdêla parastina Tengava Hurmuzê de got ku ew li şûna wê hewl bide peymanên vebirhênanên îmze bike. Piştî ku Îran girtina Tengava Hurmuzê ragihand hêzên Amerîkî pelên êrîşan li ser Îranê da destpêkirin. Ev yek bû sedema ku Trump dîsa dorpêçeke li ser keştevaniya Îranê ferz bike û bacên gumrikê ferz bike. Lê tenê pênc demjimêran berî ku bacên gumrikê bikevin meriyetê, Trump ev yek eşkere kiribû ku Tengav ji bo hemî keştevaniyê vekiriye ji bilî keştiyên Îranê. Serokkomarê Azerbaycanê Îlham Aliyev tevlê çaremîn Foryuma Medyaya Cîhanê ya bajarê Şûşayê bû û gotarek pêşkêş kir. Îlham Aliyev di gotara xwe de behsa peywendiyên bazirganî yên di navbera xwe û Sûriyê de kir. Her wiha ragihand ku ew bi rêya Sûriyê dikarin xaza xwezayî hinardeyî welatên cîran bikin. Aliyev behsa hevkariya Ewropayê jî kir û wiha got, Di têkiliyên bi hevkarên xwe yên Ewropayê re em peyama ku pêwîstiya me bi peymanên demdirêj heye radigihînin. Wekî din, pêdivî bi berfirehkirina sîstema veguhestina xaza xwezayî bi hewldanên hevbeş heye. Bidarvekirinên li Îran û Rojhilatê Kurdistanê berdewam dikin. Di du rojan de dewleta Îranê şeş kes bi tawanên cuda bidarvekirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Hingawê diyar kir ku roja Sêşemê cezayê bidarvekirinê yê du girtiyên Kurd ên ji Kirmanşanê bi navên Mihyedîn Ebdullahî û Husên Palanî Caf li zindana navendî ya Kirmanşanê hate bicihanîn. Her du girtî di sala 2017 de ji aliyê hêzên îstixbaratê yên Supaya Pasdarên Îranê ve hatibûn girtin û li zindanên Recayî Şehîr û Qizilhesarê yê li Kerecê girtî bûn. Dadweriyê bi tawana serhildanê her du kes bi darvekirinê ceza kiribû. Derbarê pêvajoya darzandinê ya ji hûrguliyên din ên doza her du girtiyan de tu agahiyên berfireh tune ne. Hema rêxistinê eşkere kir ku sibeha roja Yekşemê cezayê bidarvekirinê yê du girtiyên Kurd ên bi navê Mihemed Îmanî û Es'ed Elîcanî hatin bicihanîn. Mihemed Îmanî 27 salî ye û Es'ed Elîcanî 33 salî ye û her du girtî ji bajarê Şîrwanê yê bi ser parêzgeha Xorasana Bakurî ve ne. Li gorî çavkaniyan, Mihemed Îmanî di sala 2023 de û Es'ed Elîcanî di sala 2022 de ji aliyê hêzên hikûmetê ve hatine girtin. Paşê ji aliyê dadgeheke cezayê ya parêzgeha Xoresana Bakurî ve cezayê darvekirinê li wan hat birîn. Ji aliyekî din ve Hengawê eşkere kir ku sibeha roja Duşemê du girtiyên bi navê Abdulrîza Heyderî û Mehdî Letîfî li zindana navendî ya Tebrîzê hatin bidarvekirin. Ebdurîza Heyderî 59 salî ye, bavê du zarokan e û ji bajarê Bender Ebasê ye. Mehdî Letîfî 27 salî ye û ji bajarê Tebrîzê ye. Beriya pênc salan ji aliyê hêzên ewlehiyê yên Îranê ve hatibûn girtin û piştre cezayê bidarvekirinê lê hat birîn. Temaşevanê hêja li bajarê Hesekê dikandarên ku tableyên dikanên xwe bi zimanê Kurdî nivîsandine, dibêjin zimanê me nasname û hebûna me ye û em ê biparêzin. Her wiha bang li hemû dikandaran kirin ku xwedî li zimanê xwe derkevin û tabloyên xwe bi Kurdî binivîsin. Ji bo xwedîderketina li ziman û hebûna xwe, di demên dawî de nivîsandina tabloyan bi zimanê kurdî zêde dibin. Dikandarên bajarê Hesekê tabloyên dikanên xwe bi zimanê kurdî dinivîsînin. Malik Ehmed xwediyê kompaniya Rohîn li bajarê Hesekê diyar kir ku zimanê wan hebûna wan e û xwest ku her kes xwedî li zimanê xwe derkevin. Me wexta qarma xwe nî ji derve çêkir, me zimanê xwe nî kurdî destpêkê me xistê. Ji ber nasnama me Hebûna me ye. Yani ev çiqas sal xwestin vî zimanê hanê tune bikin nikarîbûn û niha ka çi zarokê me hebin çi xortê me hebin me giş jî fêrî zimanê kurdî kirin û ev zimanê hanê gerek tune nebe. Û ji xwe gelek pirs jî ji aliyê kesê din jî hatin got çima wen we giş bi kurdî daniye. Me got tiştek nabe yanî em di vî welatî de nin bi hevdûr jiyan dikin. Me jî nizanîbû erebî, me xwe de fêrî erebî kir, hûn jî bi fêrî kurdî bibin. Yanî ti mişkîle tune ye. Çilo me em ana ji we fêm dikin, hûn jî ji me fêm bikin. Yanî ew jî zimanek 60 70 milyon însan pê diaxivin, hûn jî biaxivin. Hemî mehelê me taybet kesên me nî kurd in û rabin zimanê kurdî têxin nav lafîtê xwe di, nav kertê xwe nî ê mehelata di. Vê zimanê xwe nî kurdî hebûnekê bidênê û lê xwedî derkevin. Her wiha xwediyê pêşangeha Şehîd Şervan Re'ed Mihemed jî dibêje ku zimanê kurdî ji bo me pir girîng e û hêviya me ew e ku her kes bi zimanê kurdî li kêleka zimanê erebî binivîsin. Taban bi navê kurdî dayî ji ber zimanê me ye taban, nasnama me ye û hewiya me ye û theqafeta me ye luxeta me. Bi hêvî ji her kes xwedî mehel jî bêjî navê mehela xwe bi kurdî deyin û him bi erebî jî deyin ti pirsgirê tune yanî. Projeya Kembera Erebî ku di sala 1973 an de ji aliyê rejîma Be'sê ya Sûriyê ve li parêzgeha Hesekê hat destpêkirin, hîn jî weke birîneke herî kûr û pirsgirêkeke hiqûqî û civakî ya Kurdan dimîne. Weke berdewamî ji hişmendiya Be'sê hikûmeta veguhêz jî hewl dide navê gund û bajarên Kurdan biguhere. Li hember vê yekê xelkên bajaran heta tabloyên dikanên xwe bi Kurdî dinivîsînin. Wecîh Ebdî Nûçe TV, Hesekê. Li Belcîka şewateke ku ti kes sedema wê nizane derket. Di encama şewata ku li cihê avakirina avahiyê de li bajarê Brukselê qewimî, hin kesan jiyana xwe ji dest dan. Li welatên Ewropî ji ber sedemên cuda bûyerên şewatê rû didin. Li Belcîka şewat bi avahiyekê ket û di encamê şewatê de hin kesan jiyana xwe ji dest dan. Rayedarên Belçîkî ragihandin ku di şewata ku bi cihê avahiya xaniyan ya li bajarê Brokselê çêbû çend kes mirin. Her wiha şeş kes winda ne, ji ber wê lêgerîn berdewam dike. Berdevkê Karûbarê Vekolîna Kar a Herêmî got ku wan hejmareke nediyar a cenazeyan di yek ji du asansorê projeyeke nûjenkirinê ya mezin de li meydana navendî ya Brokêr dîtine. Li gorî berdevkê Karûbarê Vekolînê ev bûyera şewatê serê sibê derketibû. Xwediyê avahiyê jî li ser bûyerê ev tişt gotin, Me karîbû bi awayekî sînordar bigihêjin yek ji kabîneyên asansorê. Tê de me termê du an sê kesan ku miribûn dîtin. Li gorî agahiyan şeş karker winda ne û sedema şewatê hîn jî nediyar e. Daîreya Agirkujiyê jî got ku dema agir derket zêdetirî 200 xebatkar li cihê bûyerê bûn û sê ji wan jî rakirine nexweşxaneyê. Ji aliyekî din ve jî weşangera Belcîkî VRT bi angaşa beşa agirkujiyê destnîşan kir ku agirê destpêkê ku li qatên jêrîn ên projeya nûjenkirinê derketibû bi lez hate vemirandin. Lê belê agirkujan ragihandin ku agirê ku di şaxên asansorê re belav bûn li yek jin qatên bin erdê agir rû da. Temaşevanê Nûçe TV bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe. Spas bo me şopand heta bulteneke din her şad û bextewar bin.